Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn ji der bixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pirast dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya bi navê bi Dr. Ebdilçebar Boran re sohbetên Remezanî. Di rojekê dinya Remezanê de em carekê din hem bi we re û hem jî bi xocê me yê muxterem birêz Dr. Ebdilcebar Boran re li hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, ser çawan hatin. Em bêdawî hemd û şûkuş Xwedê re dikin ku em carekê din bextewariya mezna bi we re bûnê dijî. Em ji we pir û pir hez dikin. Nexweş dît Xwedê ji we razî be. Em jî ji dilê xwe ji we hemûyan pir û pir hez dikin û em careke din bextewariya bihevbûnê dijîn. Xwedê ji we hemûyan razî be. Xocê me yê musterem, mijara me ya îro di pirtûkên pîroz de reşeteya xelasiyê ye. Heke hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Di dirêjayiya dîroka mirovahiyê de, di pirtûkên pîroz de reşeteya xelasiyê ya hevpar çi ye? Ji Adem aleyhisselam heta ku digehîje sultanî nebiyan pêxemberî me. Tenî reçeteyek e. Haya ku Xwedê Teala daye hemû pêxemberên xwe. Dînê li kata Xwedê ku ji heft konav û çar teslîman pêk tê. Yani dînê Hanîf ê bavê me İbrahîm enadê Erebî İslam. O di her dewrê de firfeyî naciye ya ku gihîştiye xelasiyê ew kesin ku ev heft konah û çar teslîm jiyane. Şerîet o ku Xwedê Teala daye pêxemberên xwe yên olaz her tim ênîne. Di Şûra Sezdan de şerîeta Nuh aleyhisselam, şerîeta İbrahîm aleyhisselam û şerîeta Musa aleyhisselam, şerîeta İsa aleyhisselam û şerîeta Resulullah aynî şerîet in. Di navleroka wê şerîetê de dîn îkame bikin. Dîn îkame dikin yanî dîn bijîn. Di dîn de nebin sirka. Yên ku di dîn de vetetiyan tirka yan müşrik in. Wî demê di Sûreya Alî İmran ayeta 19 de. Di patê Xwedê de dîn îslam e. Hemû fermanên ku Xwedê Teala di pirtûkên pîroz de şandine. Tenê ji bo bextewariya vê mexlûkê ku navê wî mirov e. Ji Adem aleyhisselamê ku pêxemberê û mirovel wawil bû, heta sultanê nebiyord. Pêxemberê efendiyê me yê dawî fermano dingehîn a ku Xwedê Teala daye mirovan her tin êniye dibin îslam, yanî teslîmên we yên ji bo Xwedê temam bikin û bigihîjin bextewariya te pez. Di hemû pirtûkên pîroz de di heft konahan de çar teslîm bi awayekî teqas cîrkirtiye û di dirêjahiya sed salan de hemû mirovên ku di ma pêxemberan de jiyane van her heft konahan jî bi temamî jiyane. Vaye di Kur'anî de Bekara 136 de. Bêjin ku me îman anî bi Xwedê bi tiştê ku ji me re hatine daxistin. Bi tiştên ku ji İbrahîm aleyhisselam, İsmaîl aleyhisselam, Îşak aleyhisselam, Yaqub aleyhisselam û nebiyên me re hatine daxistin. Bi tiştên ku ji Musa aleyhisselam û İsa aleyhisselam re hatine dayîn û bi hemû rûpel pirtûk û weheyên ku ji aliyê re bê wan ve ji pêxemberên din re hatine dayîn. Em di navbera wan de tu cudahiyê nakin. Em tu ferkê naxin navbera wan, em teslîmî wî bûne. Hûn dibînin ku tenê dînê yektayê ezelî û ebedî heye. Derdîn tînîhanîfê bolê me İbrahîm e. Bi navê Erebî İslam. O Xwedê Teala dixwaze ku herkes teslîmên xwe pêk bîne. Têkiliya di navbera bextewarî û teslîmê çi ye? Bextewarî wek hev e teslîmbûn û Xwedê. Hûn çi pas teslîmî Xwedê bin tê vê moniyê ku hûn hewqas bextewar in, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Di navbera Qur'ana Kerîm û pirtûkên din ên pîroz de ma feq heye. Di navbera Kur'ana Kerîm û pirtûkên din ên pîroz de qet tu cudahî tune. Ji bo Kur'anê Xwedê kehala dirîcir neande. Bêguman ev zikir me daxistiye û em ê wê biparîzin. Ne bêguman dê zikirê me daxistiye û em ê wê biparîzin. Ji aliyê din ve
de Sûreya Maide ayeta 44 de tê gotin ku Tevrat hidayet û nur e. Di Maide 46 de tê gotin ku Încîl hidayet û nur e. Di Şura 5 û 2 de û Ahaf 12 de tê gotin ku Qur'ana Kerîm hidayet û nur e. Îşar di navbera tu pirtûkên pîroz de ku hidayet û nurên tu cudahî tune. Her sê pirtûkên ku Xwedê Teala daxistin jî ji bo ku em bigêjin bextewariyê hukmên bengehîm di nava de dihewînin. Mehabin ku mirovan di nav bostaniya xwe ya bi şeytan re de ew pirtûk tarîf kirine û şiklê ku Xwedê daxistiye şiklê ku wî daxistiye hera kirine. Hinek şaşîrî ketine navberê û tebliğ rastiyan bûne. Lê Qur'ana Kerîm dibin parastina Xwedê le. Ji roja pêşîn a ku hatiye daxistin û heta îro bi temamî dibin parastina Xwedê de ye. Heta roja qiyametê jî wê bê wesfa xwe biparêze. Ev nêrîna ku dibêjin Îslam dînê dawî ye. Ji ber ku dînê herî dawî ye, dînê herî mukemmel e. Hurafê ye ku bîletek e. Dînê Adem aleyhisselam jî İslam e. Dînê Nuh aleyhisselam jî İslam e. Dînê Musa aleyhisselam jî İslam e. Dînê İsa aleyhisselam jî İslam e. Dînê Resulullah jî İslam e. Çimkî dîn teslimbûna Xwedê îfade dike. Yû Resulullah dibêje İslam gemiya nû he, kî li gemiyê siwar bibe xelas dibe. Li dê gotinê çi tê gotin? İslam gemiya nû he. Yani dînê Nuh aleyhisselam jî İslam e. Werin em werin ser Hazretî İbrahim aleyhisselam. Hazretî İbrahim aleyhisselam tabî dînê babê xwe. Dînê babê me İbrahim çi ye? Dînê teslimbûna Xwedê ye. Hazreti Musa aleyhisselam û yên din bayên niha hat ser ekranê. Bi taybetî dînê Hanîf ê ku bi ayetên Qur'anê tê jîn heşt konax e. Şura 13 Hid heftî û pênc İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam enon sed û pêncî û çar İsa aleyhisselam. Şura 13 Pêxemberê me silavên Xwedê lê bin ji merhev de em dikin. Konaxa duyemîn tabîbûna murşîd. Ji bo Nuh aleyhisselam nû du sê. Ji bo İbrahim aleyhisselam Ali İmran 68. Ji bo Musa aleyhisselam Maide 12. Ji bo İsa aleyhisselam Hadid 27. Niha me li van ayetan nêrîbû em levdeşê zêde bikin, di lêkolîna te ya Dawî de wan jî lê zêde bike. Sûre Mumtehine ayeta 12. Ji ber vê yekê em dibînin ku erê bi rastiyê. Xwedê Teala ji me re dibêje ku tenê di rewşa jiyîna dînê di pirtûkên pîroz de xelazî wê pêkand e. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be, xocê me yê muhterem. Enlemîna reçeteyên xelasiyê yên di pirtûkên pîroz de çi peyda dike? Elemîna reçeteyên xelasiyê yên di pirtûkên pîroz de jiyîna dîn peyda dike. Beriya her tiştî elemîn, jîn û piştî wî jî elemandin. Bi rastî kawa em ayetan dinêrin Xwedî Teala. Ji me re dibêje ku dewra saadeta duyem bi jiyîna van heft konax û çar teslîmên dînê Hanîf wê pêk be. Aştiya cîhanê bi jiyîna cîvûyana heft konax û çar teslîmên di Tewratê de. Bi jiyîna xeristiyanan a heft konax û çar teslîmên di Încîlê de. û bi jiyîna misilmanan a heft konax û çar teslîmên di Qur'anê de. Wê esfekê saadetê yadin pêk bê. Wazifeya yekemîn e we ku ji bo mensûbên her sê dînên Xwedî pirtûkên pîroz welê sbatkirin ku di pirtûkên wan bi we de dînê Hanîf ê Hezretî İbrahim nivîsandiye. Ev çi îfade dike? Ev bi dawîbûna van şeran îfade dike. Ev dostbûna mensûbên tenê dînekî bi hev re îfade dike. Niha di nav hemû qewman de Resulên ku Xwedê wazife dar kirine hene. Ev Resul kesên li dora wan wekî ku em ji we re dirêj û dol behs dikin. Mîna ku em ji we re behsa wê dikin, ew standardên teslîmbûna Xwedê dijîl. Aştiyeke cîhanî di hevkariya zinamên Xwedê yên ku dibin banê Xwedê de cibiyane wê pêk bê. Xwedê Teala di saf 8 û 9 de. Ew dixwazin bi devên xwe nûra Xwedê vemirînin. Kafir nexwazin jî Xwedê wê nûra xwe temam bike.
تیجون آیت ده باکارا ده 157 ده او دخلازن ده دلین خال نور آفادی و مرینم دوستین شیطان دوستین تابوت او دوستین کافران تابوت منوغان اجنوری بر به ظلمتی و دبر لی خودی جی تصاف نهانده او مشرک نخوازن جی کی نه او مشرک او مروبن کو به و نخوازن بگیجن خودی براستی درون 31 دی بری خلا بده خودی بخوازه بگیجه بده خلادی تکلافت نبرج مشرکان چی نه او مشرک اوین کو ده دین ده بونه فرقه وی دمی ده هر دوره ده اوین کو ده دین ده بوله فرقه اوین این کو دین ناجن لفرقه ناجیه او کو ما کو دین ده جینن گنو دناف هر قومی ده شرکه ناجیه بله به افکاری وان انشالله دمه که اصل سعادت جاره کدن و پیک بی فاده جوه رازی به خودی جوشی رازی به خوچه می مخترم ملسر و جارم بحث شیگل خوره کرن هکه هون مناسب ببینن ام دخوازم به ویدیوی بوا او تماشوان خوره پارو بکن Di bingeha reçetêya xelasiyê de ya ku Xwedî Teala bi pirtûkên pîroz daye mirovan, em xwestina gihîştina Xwedê dibînin. Li gorî we çi em digihîje Xwedê? Gava em dibêjin, xwestina gihîştina Xwedê hûn çi fêm dikin? Ji bo gihîştina Xwedê gerek em şertê Xwedê pêk bînin. Nimêjkirin, rojîgirtin, çûyîna hecê bi mirovên din re baş tevgerîn. Amelên me digihîn. Ji ber ku dînê me Îslam e, em bawerî bi Xwedê tînin, îlahekî me din tune, îlahê me Xwedê ye. Yanî Xwedê çi bibêje, ew dibe. Gerek ruhê me û dilê me paqij be. Îslam, nimêj, rojîgirtin, çûna heciyê wan e, ev digihîjin Xwedê îman, bila dilê te bi îman be. Yûnus, Mevlana û hemû dostên Xwedê gava sax bûn ruhê xwe dihandin Xwedê û bûn dostên Xwedê ma hûn jî dixwazin bibin mîna wan. Bêguman em dixwazin bibin. Ez dixwazim bibim çima nebibim? Gelo di vê demê de dostekî Xwedê wisa heye. Di vê demê de tune yanî zehmet e. Di vê dewrê de mirov bawerî bi bavê xwe jî nayîne. İnşallah em bibin, tiştî ku dilê me paqij be, çima nebe. Hekelebê me wê îmanê di dil te bicih kiribe, em dibin çima nebe. Bêguman, helbet ma nebe dibe. Yanî Xwedê Teala her tiştê xêrê ji bo me bide. Helbet em dixwazin bibin, heya ji destê me tê, em hewl didin ku bibin mîna wan. Yanî em her dem li ser penciyê dijîn, pêyî ku em zirarê bidin mirovan, bi jîna dînê xwe, yanî bi nimêjkirin û îbadetkirinê. خوچه می مخترم به هفپیوینê de mêvanekî me li ser gihîştina Xwedê de piştî ku dilê me paqij be çima nebe heke revê me wê îmanê di dil de bicih kiribe em dibin got ma xwestina gihîştina Xwedê xwestinekê ku Xwedê Teala di hundirê me de bicih dike ما خواستنا گیشتنا خودی خواستنا که کو خودی تعالی در نری مده به جهت که نو خواستنا که جدلی و سلطان نبیان پیغمبری ما ایجی که جاوا فاطمه ایره که جامن فاطمه و جی جانمه خلاص بکه لسر وی مجاری تو فیده من جتراتنه چون مسئول خودی میروان دعوتی خودی بکه ین کو دعوت عبور تکن اون کو اراده اخوه به کار تینن و بدل خوازن بده ایشن خواده ده شورا سیزدان و درات 27 ده اوله نبه کو بابیته پیغمبره از بخواه جی نکارم ده خلاص بکم از نکارم از آبا کو ده آهاتی ده بیسر و جوه دور بخم را من سر ویتونه یعنی ده استلات داری من تونه افندی می محترم جی ده بیجه آلیکاری آمتن جبو وانین کد خوازن بگه ایشن خواده ده شورا سیزدان و رات 27 ده خواده کی کو بخوازه ده نفینه و جوان نکاندیان کی بخوازه بگیجه خواده و وی وان ده گینه خواه این شعر بریا هر تشتیگر خواستنه که جدل هده یعنی در یریا که درجم خواده جبکارانی نا ایراده در باست به رات 27 ده خواده کی کو بخوازه ده دلالت ده دهیله لی جوان کسیم ده دلالت ده کی کو بریا خوابه ده خواده او بخوازه بگیشه وی وان دگه این افا دیشتنا هدایت تشتکه کل پی خواستنا کسی ها شخصی پکته حتی که کسی که نوازه بگی جهاده تو جاری نکاره لسر هدایتی با تو جاری نکاره جو کفر فلز ببه جو دلالت فلز ببه جو شرک فلز ببه ده حدیث شریف ده کی محابتی گیشتنا خواده بکه خواده جی محابتی گیشتنا وی دکه کی گیشتنا به خواده کریب ببینه خواده جی گیشتنا بروی کریست بینه وظیفه کدی که ده سر مروف اده
Em li mirovên ku li hala destpêkê de xwediyê 19 taybetmendiyên negatifen dinêrin. Di kufrê de ne, di şirkê de ne, di dalaletê de ne, di fiskê de ne. Ev du dostê şeytan e. Binêrin manên 19 hep afet, niha, xelasiya ji hûn afetan tenê xwestinê e. Lê alîkariya Xwedê Teala tune helbet heye. Xwedî ji katê xwe re hîdayetkaran dişîne û Xwedê dibêje ku hîdayetkarên ku min şandine bi hîdayetê tîn. Kî tabî hîdayeta wan bibe, yanî kî bixwaze bigîje Xwedê ew di dalaletê de namînin û nabin ji şapiyan. Di dalaletê de namîne û ji şaqiya jî nabin. Lewra ew kesê ku di dalaletê de hatiye hiştin, ji ber ku hîdayetê nexwistiye di dalaletê de maye. û ji ber ku hîdayetê nexwistiye wê ji şafiyan û ji yên canime. Lê eger wî kesî jî ji tir bixwaze bigîje, wê demê ev xwestin wî kesî ji 19 taybetmendiyên negatîf xelas dike û wî dike xwediyên 19 taybetmendiyên pozîtîv. Dibe Xwedî îman li ser ayetan ji şirkê xelas dibe, ji kufrê xelas dibe, ji dalaletê xelas dibe. Ji fiskê xelas diben, ji cehaletê xelas dibe, ji zulmê xelas dibe, ji ziyanê xelas dibe, ji fitneyê xelas dibe. Ji ker, lal û korbûnê xelas dibe, ji evdibûn û dostbûna şeytan xelas dibe. Ji perçebûna firqayan xelas dibe û dilên wan gihaştine nûrê. Ewin yêm ku ji dostbûna şeytan xelas bûne. Ji pûçbûna emelê xwe xelas dibe, li ser riyayî şadiyê, xwedî teqwayê, mimine û ew kes di hîdayetê de ye. Tenê xwestinek. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xwecê me yê muhterem. Li ser mijara me de hevpêvîneke me ya din jî heye, heke hûn münasib bibînin, em dixwazin vê vîdeoyê jî parve bikin. Xwedî Teala ji bo ku reşetiya xelasiyê ya di pirtûkên pîroz de pêşkêşî mirovan bike, di her dewrê de Resul, murşîd û dostên Xwedê wezîfedar kirine û tabîbûna wan ser me ferz kiriye. Tabîbûna murşîd ji bo we tê çi maneyê? Wena kerme bawerkirina bi Xwedê, bawer nekirina bi tu kesî din, tenê Xwedayekî mezin heye, tu kesekî din tune. Ya Xwedê ne. Bawerî bi Qur'anê anîn, bawerî bi mirinê anîn, bawerî bi qederê anîn, jiyana duyem heye, Xwedê wiha fêrman kiriye. Bawerî bi pêxemberê me anîn jî wiha ye. yanî tiştekî pir xweş vade dike. Dostbûna Xwedê îro dîsan mêşkirin, rojîgirtin, çûna hecê, bi mirovan re baştevgerîne yanî bi vî awayî ye. Li gorî we di vê demê de jî dostên Xwedê hene. Hene bêguman hene. yanî berê wekî mînak di van cûre tiştan de mezinên me, tiştên me yên mezin hebûne lê. Di sîstema niha de wekî mînak yanî tiştên wisat tune. Bêguman hene tu herî kîjan derê here, em li Almanyayê dijîn, li vir jî karin hebin yanî. Xwecê me yê muhterem, mêvanekî me li ser murşîd de got, tenê Xwedeyekî mezin heye, tu kesekî din tune. Redkirina murşîdan dibe sedema çi? Li gorî de heyetan, kesê murşîdê wî tulede di delaletî de ye. Niha heke em li wan ayetan binerin, birayê me dibêje ku tenê Xwedayek heye. Me bawer kir û me tesdîk kir. Lê Xwedê Teala pirtûk ji mirovan re şandine û Resulên ku van pirtûkan eşkere dikin jî şandine. Waye Alî İmran 164. Berî ku tabî murşîd bibin, di dalanetê de got. Araf 186. Xwedê kî di dalaletê de bihêle, êdî ji bo wî tu murşîd tune nal 36. Gehand hîdayetê û li ser hinekan jî dalalet hek û yên ku dalalet li ser wan hek bûye ewin ku tabî murşîdên xwe nabin. Keft hev de Xwedê kî di dalaletê de bihêle, êdî ji bo wî tu welî murşîd tune ta 123 êdî kî li pê hîdayet e. Min here ew di dalaletê de namîne kasas fêncî ji kesê ku tabî hewesên xwe dibetir di dalaletê de kî heye. Zimer 23 Xwedê kî di dalaletê de dihêde, êdî ji bo wî tu hîdayetkar tune. Çasiye 23 Xwedê ew li ser zanîna wî di dalanetê de hişt. A 72 ew di nav dalaleteke eşkere dine. Cuma 2 ew berî ku tabî bibin di dalaleteke eşkere dibûn. De helayet dibêjin ku kesê tabî murşîdê xwe nebe, yanî kesê murşîd red bike, ji serî set di dalaletê de dimîne. Murşîd wezîleyeke ku gehîştina pê teqez hewce ye. Ferze, ji bo ku mirovan digihînin hîdayetê, ji aliyê Xwedê Teala ve hatine tayîn kirin. Negihîştina murşîdên Xwedê Teala, mirovan di dalaletê de dihêle. Heke di dalaletê de bihêle, ketina wan kesan acinetê ne mimkûn e. Ji bo yên di dalaletê de ne hevkom ayetên pîroz hene, cihê ku ew ê herenê
canime verin به هبر لوانجی بنیرن. هکه کسک تابعی مرشید و نبه او ده دلالتی ده. او چه کسی دلالاتی ده نکوی هر نی جانمه یا نسا ست و شست و اف ست و شست و نشت و دلالتی ده نجی وان جانمه عرف ست و هفته و هشت منن ست و سی جبت و دلالتی ده نجی وان. جانمه عرف ست و هفته و نه درن جانمه ایستان نود و هفت جانمه. فرکان سی و چار جبر که دلالتی ده نجی وان جانمه. دیاسین شست و دو شست و سیان جانمه. کامر چون هفت جانمه دیه که هموین دلالتی ده نوی هر نی جانمه. لی رسول فدیت ده حدیث فد واد بیجه. یک کتابی اولیایان ده نابج شابیان حدیث شریف. خرافو تو کس ناکه به نوبرا عبدو خودی. اف زانه که کو شیطان در هستیه گوتنه که کوی لهوانیه. دیگمان تابی بنا لمرشید فرزه او خودی تعالی فرض کریه که هر کس تابی مرشید آخر بده. ده قرآن کریم ده که به دل بخوازه بکی جهاده هده بگمان وی تگین مرشید وی. خواستن آمایه وی خواستن وی کس بی عباده آخر بفازه. خواستن آمایه لخوده تعالی ده آلی عمران 31 ده بیجه تابی مرشید ببن. ده آلی عمران 164 ده بیجه تابی مرشید ببن. ده مریم 43 ده بیجه تابی مرشید ببن. ده یاسین 21 ده بیجه تابی مرشید ببن. ده مومن 38 ده بیجه تابی مرشید بدن. ده ظروف 61 ده بیجه تابی مرشید ببن. ده دما دوان ده بیجه تابی مرشید ببن. این شهر دین ناو جیانا کو به مرشید را تیجینه. خدا جوه راضی به. خودی جوش راضی به خوجمه محترم. پسته که به ویدیو آیک تماشاوان مکو گهاندی مهیه. هکه هون مناسب ببینن. ام همو به هبت تماشا بکن. پاشه ام برسواوی جوه بخوازم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوجیمه. از جدل خوش و پر حز دکم. هکه هون مناسب ببینن وی پرسه که من هبه انشالله. خریستیان جد بیجن ام خلاص ببین. ام جد بیجن گلو را چته که به تمامی راسته. خودی جوه راضی به. از جدلی خوش و پر حز دکم انشالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوجمه محترم. تماشاوان مد بیشه کو. خریستیان جد بیجن ام خلاص ببین. ام جد بیجن. گلو به چته که تمامی راسته. لسته وی میجاری هون چی بیجن. عرف و برای من دلان انجی جوه همیان پر خزد کن. فرستیان جی هکه هفت کناف و چار تسلیم ده انجیلی ده بجیم ده خلاصیه دنه. مسلمان جی هکه هفت کناف و چار تسلیم ده قرآن کریم ده بجین ده خلاصیه دنه. جبو جی هکه هفت کناف و چار تسلیمان بجین ده خلاصیه دنه. توراتی لیکولین دکن، انجیلی لیکولین دکن، قرآن لیکولین دکن. کونه به زلالی ببینن که هفت کناف و چار تسلیمیت نه. و دمین ماده یک کونه ببینن که فرزه. ماده دو ده دمو حضرتی موسی دجی، ده دمو حضرتی عیسی دجی و ده دمو پیغمبری مدجی. کونه ببینن که اف دین به همو آلین خود حاتیه جی. ماده سه وانا آیت با آیت تورات و هفت کناهین که تابعین حضرتی موسی جیانه. بنیرن آیت تورات. و با آیت انجیل هفت کناهین که حواریان که تابعین حضرت عیسی جیانه. و به آیت قرآن و هفت کناهین که رسولان خودی لیبن و صحابان تابعین و نجیانه. و دمی اوه مود خلاصیه دنه. هر کس کار مراسم و بردوام بکه دبیده تو پرسکریکتنه. یا گرینگ اده که مرو واسطیه بعلمن و لگوری و بخوازن بکیهیجن خودی تابعی مرشدین خواه ببن. پاشی جیر ویفه و چی خواه نفس صافه و اراده افه تسلیمی خودی بکن. ده حدیث و شریف ده جهویان بونه هفته و یک فرقه جسینی یکی همو یمدن و بچن جانمی. خریستیان بونه هفته و دو فرقه جخینی یکی همو یمدن و بچن جانمی. امت من جی مسلمانان و ببن هفته و سی فرقه جفینی یکی همو یمدن و هرن جانمی. و دمی یادگیرین دین ده خلاص بونه جفر تیانه حکم رو جدل بخوازه بگیجه و ده او ده خلاصیه ده. ده ایزنو خوده فده جوا رازی به. خودی جوه راضی به. خوجمه محترم. لسر مجاره ما حبیبینک میاد نازکاکی هیا. هکه هون مناسب ببینن. ام دخوازن بی ویدیو یجی بوشینن. لگوری پرتوکین پیروز و چته هری گرینگ آکو مرو دگین بختواریه ذکر کرنا خودیه. لگوری و فایده این ذکر کرنه چنه؟ دلی مروف پاکش دیگه ناهله دلی مروف بیست به او روحه مروف دیشو. تاج خرابیان دکشینه و دور دخه. کسین که جبو خودی دکن جبه که به خودی باور دکن. یعنی دلی وی پاک بجه یعنی کسی که دلسوز اسلامیه.
بێگومان تشتێکی پڕخۆشە ژخوا مرۆڤ هەرکو بە خودێ باوەڕ بکە یعنی هەرکو قورانێ بخوێنە و نمێژە بکە ئەڤ bi serê xwe zikireke بێگومان gerek tu li hemberî mirovan jî pir baş bî gerek tu zirarê nedî tu kesî Girêdayî bûn yanî li gorî min bi girêdayî bûnê. Bawerkirina bi hebûna Xwedê ya her demê ye. Ti kesê ku zikir dike de çi dibuhere? Gelek tişt dibûherin. Ji xeynî Xwedê tu tiştekî din lav fikire, Îslamê difikire û paqîkirina ruhê xwe difikire. Laneka wê çawa nefsa xwe bigire. ji xwe kesê ku zikir nake nikare di vê jiyanê de bextewar bibe kesê ku bi Xwedê bawer bike û Xwedê zikir bike di vê jiyanê de bextewar dibe Kesê ku herdem zikir bike, gelo di cîhana xwe ya hundirîn de jî bextewariyê dijî, gelo ew kare ji wê bextewariya ku dijî bide hemû mirovan jî. Kare bide, çima nede? Ji ber ku ew Xwedê bawer dike, bi tu kesekî din bawer nake. Her jî pir bextewar dibe. Ji ber ku Îslamê zane, xwe jî diparêze, ji xerabiyan paqij bûye, xwe jî dûr dixe û tirsa Xwedê dikeve dilê wî. Di hevpeyvîna me de mêvanekî me got. Kesê ku zikir nake, nikare di vê jiyanê de bextewar bibe. Gelo pîvana bextewariyê zikir e. Belê durên bastewarbûnî hene. Hûnkarin di her du rêyan de jî bi hev re pêş de herin, an jî hûnkarin tenê di yek ji van rêyan de pêş de herin. Rêya yekem rêya zikirê ye. Rêya duyem rêya têkiliyan e. Nifteya rastîn a bextewariyê zikir e. Her ku hûn zikirê xwe zêde bikin, hûnî her roja ku dire, bextewariyê hinekî din zêdetir bijîn. Heke hûn rêya tuyam jî bixin dawreyê di têkiliyan da werîs herdem di destê mirov de ye. Hûn ji bo bextewarkirina yên din çi qas bife bitin, hûnî ew qas bextewar bibin. Tişta ku Xwedê Teala ji mirovan dixwaze ev e. Bi her awayî, jiyanek di asta herî bilind a bextewariyê de. Yek jê enfûziye, rêya zikirê rêya bextewariya enfûziye, di têkiliyan de jê rêya bextewariya afakî ye. Lî belî ya pêşîn rêya enfûsî ye. Ji ber ku her ku tilê we paqij bibe û ronî bibe, ev yek wê hem li ser kanibên tevgerên we hem jî li ser kanibên tevgerên mirovên di dora we wiyaw be. Wê demê çîrokek heye ku efendiyê me her dem pala wê dike, kesekî ku nû ketiye tesewufê weşîdê wî jê re dibêje. Niha li jêr di odeyên cuda de sê kes hene ku Qur'anê dixwînin. Olê li paştûyê her yekî ji wan silekê bixin. Otiyê bê ji min re dibêjî. Dema ku wî silehak li paştûyê kesê yekem xist, ew jî radibe sernîgan û heyfa xwe distîne. Ji murşîdê xwe re dibêje, ew jî dibêje temam pulê min. Dema ku her kesî ku nefsê xwe teskiye nekiriye, bi telgerekî wisa re rûbirû bimîne, di hesteke heyfirdanê ji cîhana xwe ya hundirîn dikeve tevgerê. Qisa safatek anî dibêje temam. Dema ku wî silehek li paştûyê kesê di odeya duyem de xist, ew radibe sernîgan dî silehekê nênavîne. Dîdeng dimine. O di navbera xwe û rebê xwe de dibêje: Rebê min îmtihan dike, ez ê heyfa xwe nestînim, ew efo dike. Dema ku wî silehek li paştiyê kesê di odeya sêyem de xist, ew murşîdeke ku her heft kona bi temamî jiyaye. û ji bo îşadê hatiye memûr kirin û mezûn ew kes dibêje: Kurî min, ji ber ku te silehek li paştûyê min xist û paştûyê min destê te êşand, ez ji te efûkirinê dixwazim. Dav bi vê sîleyê lefistinê te dostek te zenc kir. Rûya sêyem jî: Di kîjan mijarê de be bilav dibe, ez ji bo alîkariyê amade me. Yani hezkirina mirovan û bilindkirina wan, jiyanek ku li ser alîkariyê hatî avakirin got mijarê. Dîsa pirseke me ya bivîto heye ku yek ji temaşevanên me gihandiye me. Heke hûn munasib bibînin, em hemû bi hev re temaşe bikin. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Xocê min ê muhterem. Bi hurmet û hesret ji destên we yên pîroz maçî dikim înşallah. Xocê me yê muhterem hirseke min hebû. Gelo ez karim xwarina fitarê bidim cîranê xwe yê nemisliman. Gelo ji bo kesê ku rojiyê nagire sifrê tê danîn hûn karin rîza bikin, Xwedê ji we razî be. Ez ji dilê xwe pir û pir ji we hez dikim. Ji Xwedekî ku hûn hene xocê me yê muhterem. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Temaşevanên me dibêje: Gelo ez karim xwarina fitarê bidim cîranê xwe yê nemisliman. Gelo ji bo kesê ku rojiyê nagire sifrê tê danîn, hûn çi dibêjin? Erê, tu karî xwarina fitarê bidî cîranê xwe yê nemisliman.
ji bo kesê ku rojiyê nagire jî sifrê tê danît. Gerek em ji bo mirovan bibin mîna. Wekî ku min got, di têkiliyên me yên bi mirovan re de beriya her tiştî hezkirin. Dostpûr û alîkarîkirin heye. Dostên Xwedê Teala hene ku wekî ne misilman tên binavkirin. Ali İmran 113 114 Elê kitêb hemû newek hevin. Di nav wan de jî kesên ku ayetê Xwedê dixwînin û derin siçteyê hene. Ew jî dikarîn fêrê de pêşwaziyê dikin, ew salên ku bi qenciyê emir didin û ji xerabiyê dûr difin. Di made 5 û 7 de jî kesên ku naxwazin digihîjin Xwedê ji xwe re nekin dost. Ev kesên ku naxwazin bigihîjin Xwedê û dînêwî dikin lîstik wan ji xwe re nekin dost. Ji aliyê din de di Nisa 160 de Xwedê Teala dibêje ji ber zulmên ciroyan û ji ber ku wan gelek kes ji rêya Xwedê dûr xistin ve tiştên paqij û xweş ên ku ji bo wan helal bûn li wan heram kirin. Ewin ên ku naxwazin bigihîjin Xwedê û nahêlin ku kesên din jî bixwazin bigihîjin wî. Dînên ku pirtûkên wan ên semawî hene. Îro pêşî wekî cihûtî, paşê xiristiyanpî û piştî wan jî wekî îslam hatine binavkirin. Li cem Xwedê Teala tu yek ji wan jiya din necudaye û tu cudayî di navbera wan de tule. Hezretî Musa û yên ku li pey wî çûn çi kiribin pêxemberê me û sahabeyan jî eynî tişkirine. Ew jî nimêjê dikin, ew jî rojiyê digirin, ew jî zekatê didin. Lewra heke Xwedê Teala dibêje cihû û xiristiyanan ji xwe re nekin dost. Cihû û xiristiyanên hemû nakevin nav vî meselê. Ji ber ku hem di nav cihûyan de hem jî di nav xiristiyanan de. Dostên Xwedê hene ku eminin Xwedê di hemû deman de zindî dihêlin û didomînin. Nabîje wan ji xwe re nekin dost, dibêje wan jî bixin nav xwe û bibin mirovên mîna. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be xocemeyê muhterem. Xocemeyê muhterem, em hatin dawiya bernameyekê din. Ji bo wan agahiyên qîmetdar ên ku we dane, em pir spasiya we dikin û em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. En hend û şukrê haya bîrdawî ji Xwedî re dikin en careke din hatin dawiya sohbetek remezan. Bixwastina ku em di bernameyekê din de dîsa bi hev re bin ulemeta fezla selawat û hemû xweşbûnên Xwedê li ser me. Hemûyan me em ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Fatiha ma salavat. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşeban û guhdarên me yên bi qîmet bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Ebdilcebar Boran re dîsa bigihîjin hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji dil bixwazin bigihîjin Xwedê. Dema ku hûn jî dil bixwazin bigihîjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.